پشتی دمکه درێژ veşartina velavbûna nexweşiya vîrusa Koronayê li hemî deverên Sûriyê di navda yên jêr kontrola rejima Sûriyê êdî her çand rojekê pêketiyên nû eşkere dibin. Herî dawî, Wezareta Tendurustiya Rejima Sûriyê roja yekşemê 5 Nîsana 2020 pêketina sê rewşên nû bi vîrusa Koronayê li Sûriyê ragihandî. Wezareta Tendurustiya Rejima Sûriyê roja pênçşemê di 2 Nîsanê jî di daxuyaniyekê de eşkere kirbû ku di berdewamiya piştgirînên wan de 6 rewşên nû yên pêketiyê bi Covid-19 ango Koronayê li Sûriyê hatine tekeskirin. Li gorî Tendurustiya Rejima Sûriyê hejmara hilgiran gihîşte 19 rewşan. Ji wan 2 kes rizgar bûne û di duên din jî jiyana xweş dest dane. Girêdayî babetê Wezareta Navxwe ya Rejima Sûriyê ragihand bû ku roja înê û şemiyê qedexekirina hatûçûnê li seranserî Sûriyê tê cîbicîkirin. Qedexe ji demjimêr 12 Nîvro dest pê kiribû heta 6 sibiha roja din berdewam kirbû. Tendurustiya Rejima Sûriyê di 22 Adara borî de yekemîn rewşa pêketinê bi vîrusa Koronayê ragihand bû. Rejima Sûriyê ji bo rûbirûbûna Koronayê heta niha hejmarek rêkar û girtina çend cihên giştî pêk aniye. Lê li gor gelek çalakvan û jêderên xwecihî eşkere kirine, ew rêkar bi temamî nehatine cîbicîkirin, bi taybet li deverên ku milîsên Îran û Iraqê û Hizbullaha Lubnanî lê belav dibin û gelek çalakî û kombûn li wan devera hatine encamdan. Biryara rejimê jî bin pêkirine. Ji ber wê yekê û tevlî eşkerekirina hin jêderên xwecihî ji hebûna bidihan ji pêketiyên Koronayê di nav wan milîsan de jêderina mafdar Sûrî tekes kirin ku bi sedan pêketî di nav milîsên piştevaniya Rejima Sûriyê de dikin li Sûriyê hene. Lê amarên rastî tanha nehatine eşkere kirin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan jî beriya demekê bilge kir ku bi sedan welatiyên Sûriyê ji heft parêzgehan dê kerentiyê de hene. Lê tu daxuyanî ji aliyê rejimê ve di vê derbarê de derneket. Roja 20 Adarê beriya ku serokê rejima Sûriyê Beşar el-Esed biryara lêborîna xwe ragihîne. Jêderina medyayî cîhanî û herêmî di nav de yên opozisyona Sûriyê tekes kirin ku li zindana Edra ya rejima Sûriyê di şama paytexta Sûriyê hejmarek mezin ji girtiyan bi Koronayê ketine. Zêdetir ji 200 girtî di zindanê de jiyana xwe ji dest daye û rewş ji kontrola rejimê derketiye. Rêxistina lêborîna navdewletî Amnesty û herwiha rêxistina Human Rights Watch di vê derbarê de beriya demekê hişyarî dan û gotin ku eger yek rewşa Koronayê gihîşt be zindan û girtîgehan li Sûriyê dê karasat durust bibin. Herî dawî jî emîndarê giştî yê netewên yekgirtî Antonio Guterres daxwaz ji rejima Sûriyê û hemî aliyan li Sûriyê kir girtiyan serbest berdin û girtîgehan vala bikin xwe ji şerê nû re şerê rûbirûbûna Koronayê re amade bikin. Alîkar bin bi netewên yekgirtî û rêxistinên navdewletî re da ku rê li ber karasateke eger hatî li hemî deverên Sûriyê bigirin. Elî Umar